Merhaba hevalno em bi beşeke têr û tijî ya dehpirs û bersivên rêzmana kurmancî dîsa bihevranin. Bi vê beşê re ev dibe çar beş ku em dersên pirs û bersivên rêzmana kurmancî çêdikirin. Di vê beşa çaremîn de dehpirsên me yên cuda û xweşik hene. Em ê niha yek bi yek li ser bisekinin. Lê divê ez bibêjim ku her çiqas sernivîsa me dehpirs û bersivên rêzmana kurmancî be jî, lêbelê di nav da pirsên wê jê û yên dîrokê jî hene. Bila haya we jê hebe. Her wiha divê em bibêjin ku ev cara yekemîn e ku di YouTube'ê de yan jî bi awayekî online vîdeoyên pirs û bersivên rêzmana kurmancî di kanala Hîngeha Kurdî de tên parvekirin. Hevalno ev jî xaleke girîng e. Ji ber vê yekê ji kerema xwe piştî ku we vîdeo temaşe kir, bibin aboneyê kanalê, linka vîdeoyê kopî bikin û di rûpelên xwe yên sosyal medyayê de parve bikin. Ji kerema xwe hevalno vê yekê bikin. Ji bo hevalên din jî bibînin ku xebateke bi vî awayî heye. Piştî vê destpêkê em niha li pirsên xwe binêrin ka me pirsên ça amade kirine. Heydê em dest pê bikin. Pirsa yekemîn ji bo Kurdî cara yekemîn ferhenga yekzimanî kê nivîsiye? A. Doktor Kamran Ali Bedirxan B. Mele Mehmûdê Beyazidî C. Hemze Muksî D. Ahmedê Xanî E. Şeyx Mehmedî Xal. Hevalno em bifikirin gelo ji bo Kurdî cara yekemîn ferhenga yekzimanî kê nivîsiye? Binêrin em besa ferhenga yekzimanî dikin. Em nabêjin ferhenga duzimanî. Dibe ku Ahmedê Xanî hate hişêve. Ahmedê Xanî ferhenga duzimanî çêkiriye, Erebî û Kurdî. Lê ji me re ferhenga yekzimanîya cara yekemîn tenê ferhengek nivîsiye ew jî bi Kurdiyê kê nivîsiye? Doktor Kamran Ali Bedirxan nenivîsiye. Em vê yekê dizanin. Mele Mehmûdê Beyazidî jî nenivîsiye. Hemze Muksî jî nenivîsiye. Ahmedê Xanî jî nenivîsiye. Wê demê tenê vebijêrka E dimîne ew jî Şeyx Mehmedî Xal e. Hevalno Şeyx Mehmedî Xal di Kurdî de ferhenga yekemîn a yekzimanî ya bi navê ferhengê Xal Dictionary of Xal çêkiriye. Şeyx Mehmedî Xal ji sala 1935 heta sala 1960 peyv berhev kirine û di vê salê de ev ferheng çap kiriye. Hûn di Google'ê de binivîsin Şeyx Mehmedî Xal bi İngilîzî hin agahî derdikevin. Bi rastî ez bi İngilîzî nizanim. Lê em baş dizanin ku ferhenga yekzimanî cara yekemîn Şeyx Mehmedî Xal nivîsiye, li başûr nivîsiye. Hûn dikarin zêdetir agahiyan di Google'ê de peyda bikin. Em derbasî pirsa xwe ya duyemîn dibin. Du hêmanên ku peyvê çêdikin hene. Di vebijêrkên li jêr de di kîjan vebijêrkê de ev her du hêman rast hatine diyar kirin. Hevalno ev pirseke piçekî dijwar e. Mamoste ancak dikarin bersiva vê pirsê bidin. Ez vê yekê jî bibêjim pirsên me cuda ne. Ji bo hemû astan pirs di nav de hene. Yan jî kesek ku em bibêjin xwe çiqas pêş xistiye li gorî wî kesî pirs hene. Em dikarin wa jî bibêjin. A. Kartaf û tîp B. Peyv û hevok C. Deng û tîp D. Deng û wate E. Peyv û tîp. Em bifikirin. A. Kartaf û tîp werin cem hev dikarin peyvekê çêkin? Dikarin çêkin gelo. Kartaf û tîp werin cem hev nikarin çêkin. Peyv û hevok werin cem hev dikarin peyvekê çêkin? Nikarin çêkin. Ne olsa hevok cude hevok ji xwe ji çend hêmanan pêk tê. Binêr pirsa me çi ye? Du hêmanên ku peyvê çêdikin hene. Tenê du hêman. Du hêman dikarin peyvekê çêkin. Deng û tîp. Em dikarin bibêjin deng û tîp dikarin peyvekê çêkin? Na. Çê nabe. Em deng û tîp. Deng çi ne? Deng mesela bibêjin a. Ev deng e. Tîp çi ye? Tîp jî nîşaneya ayê nîşan dide. Tîp nîşaneya denganin. Wê demê vebijêrka me necê ye jî. Deng û wate dikarin peyvekê çêkin? Erê deng û wate dikarin
peyvekî çêkin divê berî her tiştî ji bo peyvek çêbe divê wateya wê peyvê hebe û pişta jî deng wê demê dibe peyvek deng û wate vebijêrka ê peyv û tîp çênabe em ji serê xwe bavêjin em niha davêjin aqilan wekî mamoste İbrahim Seydoyê doan dibêje em bibêjin me çend heb tîp deng anîn cem hev xe re em bibêjin z î şê me hev anîn cem hev bû peyvek ê wateya vê peyvê heye na divê wateya wê jî hebe ji ber vê yekê vebijêrka rast dê ye deng û wate Pirsa sêyemîn cînavka qertafî di kêjan vebijêrkê de tune ye a nevînê gotê ku dişema bê were mala me b em ti carî serîtewandinê qebûl nakin c tu dixwazî tu jî lê binêre lê min bi çavên serê xwe dît ku marketê D vebijêrka D ewa din nayê ew dizane lêbelê bibêje bila sozdar jî were e yekî bersiveke xweş daye evano di vebijêrka Ayê de em lê binêrin cînavka qertafî heye divê navberê de cînavka qertafî ê ye tê dawiya lêkerin û hevokê kurt dike şûna kesan û tiştan digire nevînê gotê ku dişema bê were mala me nevînê gotê li vê derê cînavka qertafî heye erê heye got ê yani gotê wê yan jî wî taybetiya cînavka qertafî jî ew e ku dikeve şûna navdêran hem ji bo navdêrên nêr hem jî ji bo navdêrên mê ve em li vebijêrka Ayê binêrin em li vebijêrka B'yê binêrin em ti carî serîtewandinê qebûl nakin divir de cînavka qertafî heye yan na em ti carî serîtewandinê qebûl nakin evana divir de tune divir de vê vebijêrkê de cînavka qertafî tune serîtewandinê ev vê derê tewange serîtewandin bi serê xwe lêkereke lê ji ber ku me divir de wekî navdêr bikaranîye tewiya ye ê girtiye qertafa tewange ê tu dixwazî tu jî lê binêre lê min bi çavên serê xwe dît ku marketê kete wir yani kete em bibêjin hindir qesta em bêjin kûnekê dike qolikekê dike basa wê dike divir de jî cînavka qertafî heye ketê ê em li dê binêrin ewa din nayê ew dizane lêbelê bibêje yani bibêje wî yan jî wê bila sozdar ji were divir de jî cînavka qertafî heye yekî bersiveke xweş daye yani da wî yan jî wê divir de jî cînavka qertafî heye di kêjan vebijêrkê de cînavka qertafî tune ye em dikarin bibêjin di B'yê de tune em ti carî serîtewandinê qebûl nakin vebijêrka rast B Pirsa çaremîn kêjan lêkêra hevevdanê di avaniya tebatî de nayê bikar anîn kêjan lêkêra hevevdanê di avaniya tebatî de nayê bikar anîn a şekirin b bibîrxistin c hînbûn d bikar anîn e bilindkirin em bilez hevokan çêkin ji bo van şekirin avaniya tebatî em ça ava dikin yan jî lêkere yan jî hêmana ku avaniya tebatî çê dike kêjan e lêkera ku lêkera hatine ne wisa wê demê em ê wiha bikin por hat şekirin em dikarin hevokeke wiha çêkin ne wisa por hat şekirin erê em dikarin çêkin nexwe vebijêk neyeve bibîrxistin em bibêjin mijar hat bibîrxistin yan jî karek hat bibîrxistin em dikarin hevokeke bi vî awayî bikarbînin erê em dikarin divê navberê de ez bibêjim hevano di kanalê de vîdeoya derbarê avaniya tebatî û avaniya lebatî de heye heke hûn bixwazin hûn dikarin temaşa bikin em li vebijêrka C'yê binêrin hînbûn Kurdî hat hînbûn em dikarin wisa bibêjin na em nikarin bibêjin nexwe bersiva me ya rast C ye em li dê û ê jî binêrin bikar anîn kompîter baş tê bikar anîn
yan jî bilind kirin. Ala Kurdistanê tê bilind kirin yan jî hat bilind kirin. Wê demê me got bersiva me ya rast cê hînbûn e. Hevano di avaniya tebatî da lêkerên negerguhêz nayên bikaranîn. Di avaniya tebatî da lêkerên negerguhêz nayên bikaranîn. Yek jî ev jî taybetiya avaniya tebatî ye. Em hatin ser pirsa xwe ya pêncemîn. Çarkotra Çarçela navê Romana Ömer Dilsoz e. Hevan ev çarkotra navê çiyayekî ye ez neşaşbim. Lê ez dizanim Çarçela navê heremekî ye. Dibe ku navê çiyayekî ve jî ez wê ji baş nizanim. Lê ez telaffuza Çarçelayê dizanim. Lê ez çarkotrayê yan çarkotrayê ez nizanim. Lê dibe ku ev jî çarkotra be. Çarkotra Çarçela navê Romana Ömer Dilsoz e. Ev Romana Ömer Dilsoz îsal ji nav weşanên lîsê derketiye. Romana Çarkotra Çarçela bi ferengoka xwe ve 267 rûpelin. Xwendevanên ku romanên Ömer Dilsoz xwendibin dizanin ku ew bi devoka hekkarê dinivîse. Ahmet Tigris xwebûn 2021 vê dîrokê de hatiye nivîsîn. Em li pirsa xwe binêrin. Me nivîs xwan lê pirsa me çi ye? Di nivîsa li jor da çend hev veketandek hene. Em bibêjin pirseke wiha derkete hemberî wê. Hevano di asta duyemîn de dibe ku pirseke wiha dijwar ji we re nebêjin. Lê di asta mamostetiyê de di asta sêyemîn de dibe ku pirseke wiha derkeve hemberî we. Divê hûn xwe ji bo vê yekê amade bikin. Ji bo asta duyemîn ez texmîn nakim mamoste pirsên wiha dijwar ji we bipirsin. Lê ev mijara veketandekan e dibe ku ji we bipirsin jî. Lê ew li gorî rewşa we û ya mamoste li ser înisiyatîfa wê dimîne. Ew hûn çiqas pêşketine, mamoste çiqas we pêşxistiye. Jî rewş çawa ye, ew li gorî wê herêket dikine. Mamoste bi piranî bi vî awayî em bibêjin tev digerin. A heft veketandek. Evvela ez vê jî bibêjin binêrin. Di nivîsa li jor da çend hev veketandek hene. Nabêje veketandekên binavkirî yan jî yên nebinavkirî yan jî pirjimar yekjimar behsa van tiştan ji me re nakin. Na. Em serê xwe tevlihev nekin. Di nivîsa li jor da çend hev veketandek hene. Ji me re behsa veketandekan dike. Heke em pirsê baş bixwînin em ê bikarin bersiva rast bidin. A heft, B neh, C 5, D 11, E 8. Em na lê binêrin. Em bi hev re lê binêrin ka çend hev veketandek tê de hene. Çarkotra Çarçela navê Romana Ömer Dilsoz e. Heta vê derê çend rewek hene. Em ê hevok bi hevok ser biçin ji bo em jê fehm bikin. Em bikarin bijimêrin. Navê Romana Ömer Dilsoz e. Çarkotra Çarçela navê Romana Ömer Dilsoz e. Binêr navê Romana Ömer Dilsoz e. Divir da diheb rawek hene ne wisa? Ev di. Em bijimêrin ji bîr nekin. Ev Romana Ömer Dilsoz binêr ev Romana Ömer Dilsoz li vê derê jî veketandek heye. A li vê derê veketandek e. Îsal ji nav weşanên lîsê derketiye binêrin. Ji nav weşanên lîsê. Weşanên lîsê li vê derê dîsa ên veketandek e. Ev bû diheb ne? Du li jor, du li vir bû çar hev veketandek. Em ji bîr nekin. Romana Çarkotra Çarçela bi ferengoka xwe binêr Romana Çarkotra Çarçela veketandekek bi ferengoka xwe 267 rûpelin. Divir da jî dihev veketandek. 4 6 ev bû 6 veketandek. Binêr ferengoka xwe. Aya vê derê jî dîsa veketandeka binavkirî aya ji bo navderên mê. Ferengoka xwe. Romana Çarkotra Çarçela. Romana Çarkotra Çarçela. Li vê derê jî dîsa veketandek heye. Heta vê derê me got bû 6. Ne wisa? Xwendevanên ku binêrin xwendevanên ku li vê derê xwe şaş nekin. Ev xwendevanên ku ên ku ev cînaka girekî ye, pirjimar e. Ev rawek nîne. Xwendevanên ku em xwendevanan rakin em ê bibêjin ên ku romanên Ömer Dilsoz xwendibin dizanin ku ew bi
devoka hekkarî dinivîse. Li vê derê xwendevanên ku romanên Ömer Dilsoz em ên ku jê derxin romanên Ömer Dilsoz birer romanên li vê derê ravekek çêbiye ên pirjimar romanên Ömer Dilsoz xwendibin dizanin ku ew bi devoka hekkarî li vê derê dîsa ravek çêbiye. Heta vê derê bû 8 ravek dinivîse. Ahmet Tigris ji xwe ev mednavek keve nekire kê nivîse ev nişandiye em dev ji wê berdim. Evvela me fehm kir ku di vir de 8 heb ravek hene. 8 heb veketandek hene. Em vê away tespît dikin. Nexwe vebijêrka me ya rast eye. Bila ev me şaş neke xwendevanên ku, hevalên ku, em bibêjin doktorên ku, mamosteyên ku ev naraveke ev me jê re çi got? Me got cînavka girêkî ye. Em hatin ser pirsa şeşemîn. Dicle dipirse, Dicle napirse, Dicle dibêje. Dicle wiha dibêje. Cînavka kî pirsa navderên nêr dike. Sermiyan cînavka kî pirsa navderên xwerû dike. Nûdem cînavka kî pirsa her du zayandan nake. Xebatkar cînavka kî pirsa ajalan dike. Seyidxan cînavka kî tenê pirsa demên borî dike. Bersiva kêjan xwendekarî yan jî xwendekarê rast e. Gelo. Divê em berî her tiştî em cînavkên pirsiyarî. Cînavkên pirsiyarî kê û kê divê em bizanin. Erka wan, fonksiyona wan em kengê bikartînin divê em vê bizanin. Evvela ji bo vê jî me vîdeoyek çêkiriyeke hûn bixwazin di kanalê de heye. Nizanim hûn ê jê fehm bikin nekin bi rastî ez di vir de hinekî gumana min heye. Lê hûn hinekî hewl bidin hûn ê jê fehm bikin. Ev mijar hinekî hêsan e hinekî jî dijwar e bi rastî. Lê li ser ew ê dimîne. Îdî mirov çawa jê fehm bike. Lê mirov bi piranî jê fehm dike. Dicle cînavka kî pirsa navderên nêr dike. Evvela cînavka kî pirsa navderên nêr nake. Tamam. Em vê bizanin. Cînavka kî pirsa navderên nêr nake. Hin kes dine kî û kê dizin berev pirsa jî dikin. Wisa nîne. Sermiyan cînavka kî pirsa navderên xwerû dike. Erê sermiyan rast gotiye dibêje. Cînavka kî pirsa navderên xwerû dike. Bersiva rast ev e. Em li nûdemê ji binêrin. Dibe ku di vir de jî em hin tiştan hîn bibin. Nûdem cînavka kî pirsa her du zayandan nake. Evvela nûdemê şaş gotiye. Cînavka kî pirsa her du zayandan jî dike. Tamam. Xebatkar cînavka kî pirsa ajalan dike. Na, cînavka kî bi taybetî pirsa mirovan dike. Pirsa ajalan nake. Pirsa ajalan em bi cînavka çi dikin. Çi derbas bû, çi hat, çi firya, çi evxariye. Mesela em bibêjin gava mişk ketibe hindir tiştek xware em dibêjin çi evxariye mesela. Em wisa dibêjin. Seyidxan cînavka kî tenê pirsa demên borî dike. Na, cînavka kî hem em dikarin di deman hada jî bikarbînin hem jî di demên borî de bikarbînin. Em di demên borî de em çawa bikartînin? Em di lêkerên em di hevokên negerguhêz em bikartînin. Wê demê vebijêrka me ya rast kêjan e me got sermiyan e. Cînavka kî pirsa navderên xwerû dike. Ev jî sermiyan B. Vebijêrka B. Pirsa heftemîn. Danerê Rojnameya Kurdistanê yê duyemîn kê ye? Evvela danerê Rojnameya Kurdistanê yê yekemîn em dizanin Miktat Mîthet e, ne wisa? Lê danerê duyemîn jî girîng e. Ji ber ku karî herî zêde meşandiye ew kes e. Em ê nalê binêrin. A. Abdurrahman Bedirxan. B. Abdurrezzaq Bedirxan. C. Ali Şamil Bedirxan. D. Abdurrahîmê Hekkarî. E. Xelîl Xeyalî. Li gorî we danerê Rojnameya Kurdistanê yê duyemîn kê ye? Evvela Abdurrahman Bedirxan e. Piştî ku Miktat Mîthat nexweş dikeve û jiyana xwe ji dest dide, birayê wê Abdurrahman Bedirxan ji hejmara pêncan heta hejmara
سی و یکی او ده چاپ کردن او پیرامجول دبه او درد خبرنه خبرته که گله کی مزنه یعنی هجمارا پنجر حتی سی و یکی از نشاش بیم هری داوی هجمارا سی و یکی او بردوام دکه و دمیم تکارم و جن کد دانه روزنامه کردستان یه دیامین عبدالرحمن بدرخانه ویجی کده که مزن دایر روزنامه کردستانی یکی من روزنامه کردستانی تی قبول کردن در روزنامه گریا کردی جبر روزنامه گریا کردی جی هر سال روزا دامزراندن روزنامه کردستانی ev roj tê pîrozkirin. Roja damezrandina Rojnameya Kurdistanê bûye salvegera rojnamegeriya Kurdî. Em dikarin wiha bibêjin. Pirsa heştemîn. Li gorî arkeologan xirabreşk 12000 sal berî zayînê hatiye ava kirin. Xirabreşk. Ev nav ji we xerîbinayê ne wisa ji we re. Pirsa me çi em lê binêrin ev cihê dîrokî yê ku li jor qala wî tê kirin li kêjên bajarê Kurdistanê ye. Ez dibêjim ev pirseke hêsan e ne yan ne. Hevalên ku ev nebîstiye dibe ku ji bo wan dijwar be. A. Dêrika Hemko B. Mêrdîn C. Riha D. Çemçemal E. Urmiye. Heval dibe ku in kes merak bikin bibêjin Dêrika Hemko li ku ye? Dêrika Hemko li Rojava ye. Mêrdîn ji xwe hûn dizanin li Bakurê Riha dîsa li Bakurê Çemçemal li Başûrê Urmiye jî li Rojavayê Kurdistanê. Heval li bersema me ya rast em zêde dirêj nekin Rihayê dibe ku hûn vê pirsê dizanin heke hûn nizanin hûn jî dikarin serê xwe de bigirin û ji hevalên xwe yên din em bibêjin ji hevalên xwe bipirsin. Pirsa nehemîn di kêjan vebijêrkê de hokkera şanîdanê ya ji bo karên diyar û nêzik nîşan dide hatiye bikaranîn. Di kêjan vebijêrkê de hokkera şanîdanê ya ji bo karên diyar û nêzik nîşan dide hatiye bikaranîn. Him pirsa ne mirov bi carekê fêm nake. Mirov di caran sê caran dixwîne. Lê heval ev pir giring e. Divê mirov pirsa xwe baş bixwîne. Heke mirov ji pirsê fêm bike mirov dibe ku bersiveke rast bide. A. Vî hevalê wisa kir ku nayê gotin. B. Gera li Kurdistanê pir xweş e. C. Navê wî cihî li ser zimanê min e lê nayê bîra min. D. Baş çê nebiye. Divê tu di serî de dest pê bikî. E. Ew wekî te wiha bixebite. Ew wekî te wiha bixebite. Ew ê bibe modelîstekî baş. Li gorî wê bersiva rast kêjan e? Kêjan vebijêrke? Li vê derê hevana ez bibêjim ji bo vîdeo dirêj nebe ez bersiva rast bibêjim bi vebijêrka rast ê ye ew wekî te wiha bixebite ew ê bibe modelîstekî baş. Ev hokkera şanîdanên ji bo karên diyar û nêzik nîşan dide. Li vê derê jî A di vebijêrka ayê de ji binê vî hevalî wisa kir ku nayê gotin. Ev jî ji bo karên dûr em bikartînin. Lê vebijêrka me ya rast ê ye. Hûn dikarin hinekî din li ser hokkeran bixebitin ji bo mijar baştir were femkirin. Heval yek ji armanca me heve ku em hin tiştan bi bîr dixin hûn jî hinekî din li ser bisekinin. Ji xwe armanca me ev e. Pirsa dehemîn em hatin pirsa dawiyê. Di kêjan vebijêrkê de taybetî avaniya dançêker çewt hatiye diyarkirin. Bersiva vê pirsê hûn ê binivîsin hevan li di beşa şîroveyê de şîrove bikin binivîsin bibêjin bersiva rast ev e. Heke hûn mijara avaniya dançêker nizanin min vîdyoyek çêkî ji kerema xwe temaşe bikin heta dawiyê ji xwe 16 deqe tiştekî wisa ye zêde ne dirêje jî. Ew taybetiyên wê min giş nivîsîne û me mînak dane yek bi yek hûn pir hêsan dikarin jê fêm bikin. Em li vebijêrka min herin A. Avaniya dançêker bi lêkerên gerbiyê çê dibe. B. Avaniya dançêker bi hemû cire lêkeran çê dibe. C. Di avaniya dançêker de kirdi diyar e. D. Di avaniya dançêker de daçeka bi
بری پیکرته قرطف اوانی دان شکر نینی نیم برسه و راست بنویسین اولم حتی ویدیو کردن ببینین دخواشیدم